Rojek din ji şer û pevçûn û topbarankirin li ser bajarê Kobanê de derbas dibe ku heta niha jî şer û pevçûn berdewam e û balafirên Hevpeymaniya Navdewletî jî êrîşên xwe li seranserê Kobanê tundtir kiriye. Lê tevî van şer û pevçûna hîna bi hezara xelkên bajarê Kobanê di nava bajêr de mane û naxwazin ji dev herêma xwe berdin. Çalakvanekî ji bajarê Kobanê ji ARKê re ragihand ku çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ ji başûr û rojhilatê bajarê Kobanê êrîş dikin li ser taxên bajêr û li gor zanyariyên wî çalakvanî ku çekdarên DAIŞ duh ketine taxa Kaniya Ereban û herêma pêşsaziyê û heta niha jî şer û pevçûn di navbera çekdarên DAIŞ û hêzên YPG'ê de berdewam e. Heman çalakvanî her wiha got ku tevî şer û pevçûnan jî heta niha bi hezara xelkên Kobanê mane di nava bajêr de û naxwazin herêma xwe bi cih bihêlin. Lê hevdem hewara xwe digihînin hemû cîhanê ku alîkariya ji wan re pêk bînin. Ji alî xwe ve Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku ji duh ve şerê kolana di nava bajarê Kobanê de berdewam e ku di encam de 13 ji çekdarên DAIŞ hatine kuştin û neh ji hêzên YPG'ê jî jiyana xwe ji dest dane. Û niha çekdarên DAIŞ serê 140 ji taxên bajêr kirine di bin kontrola xwe de. Her wiha ji serê sibehê ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî êrîşî çekdarên DAIŞ yên li Rojava û başûrê rojavayê bajarê Kobanê kirine. Fermandariya Navendî ya Artêşa Amerîka di daxuyaniyekê de ragihand ku balafirên Hevpeymaniya Navdewletî duh neh êrîş li dijî çeperên DAIŞ li bajarê Kobanê û derdora wê pêk anîne. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ku di encama êrîşan de yekîniyeke mezin ya DAIŞ'ê û du yekîniyên wan yên piçûk û du avahiyên ku di destê DAIŞ'ê de ne û tankek û topeka giran ya DAIŞ'ê li başûrê bajarê Kobanê bi temamî têk birine. Her wiha du yekîniyên din yên DAIŞ'ê û du avahiyên di destê çekdarên wê rêxistina radîkal de li bakurê Kobanê jî di encama êrîşên asmanî yên Hevpeymaniya Navdewletî jî hatine têkbirin. Hêjayî gotinê ye ku ji 15 Eylûna borî ve çekdarên DAIŞ bi çekên giran êrîş birine ser herêma Kobanê û gundewarên wê herêmê dagir kirine û derbasî taxên rojhilat û rojhilatê başûr ên bajar bûne û heta niha jî şer û pevçûnên giran di nava bajêr de berdewam e. Ji bo bernama ark, Helebçe Sedûn.